Belê pêncemîn sala Kurdistan 24 e. Hesen Silêvanî Serokê Liqa Duhokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê ji Duhokê mêvanê min e. Dem baş kekê Hesen. Kek Hesen 5 sal Kurdistan 24. Gelo Kurdistan 24 di va 5 sala de karî bû bibê dengê hestên raya giştî ya Kurdistanê tu çawa dinirxîne ger nirxandina te bigir? Li pêşiyê ez pîrozbahiya derbasbûna 5 sala li ser jiyê Kurdistan 24 dikim. Silavên min bo rêveberî û karmendên we yên berêz. Bi rastî Kurdistan 24 cihê şanaziya me ye di nav rewşenbîrên Kurdistanê de. Kenaleke şiya ye bi hêz, bi xurt bêt meydanê û rengvedana Kurdistanê bo cîhanê jî veguhêzit. Kurdistan 24 di van pênc salên xwe yên kurt de şiya bi xurtî li meydana ragihandina Kurdistanî xwe pêş bêxit û ev jî cihê rêzgirtin û hurmeta me ye. Herwesa boye jêderekî qenc bo gelek kenalên biyanî ku Kurdistan 24 nexasim di şerê dijwarê DAIŞ de kenalekî serekî bî bo veguhastina deng û basan. Herwesa ew dastanên pîrozên qehremane yên pêşmergên Kurdistanê tomar kirîn şiya bi rengekî ciwan veguhêzit û ev ê jî wekir ku wek hesta netewayetî pitir li nav xelkê me berfirehtir bibe tê riya kenalê 24 û hinek kenalên dîtir de jî. Her ew babeta gote girtî desta kekê Hesen niha yek jî armancên Kurdistan 24 weke kanalekî televizyonî wekî toreke medyayî ew bûye ku hestên neteweyî yên Kurdî Kurdistanî ên ku di dilê gelê Kurd de ne bikaribê bîne ziman çerçoveyeke wê ên neteweyî Kurdî û Kurdistanî jî hebe. Di weşana Kurdistan 24 de ti van vê erka ku Kurdistan 24 dayî pêşiya xwe dibîne keke Hesen? Belê bi ron û aşkirayî ev xale diyar dibit bi taybet ku Kurdistan 24 şiyaye peyamnêrên xwe li hemû parçeyên Kurdistanê belave bikit û ofîsên xwe danîne û deng û basan ji wê derê jê diveguhêzit bo Herêma Kurdistanê û ji Herêma Kurdistanê digehînit wan wekiriye ku Kurdistaneke hevgirtî di ragihandinê de peyda kit û ev jî xaleke geş e di ragihandina Kurdistanî de ku 24 tê de pêşeng e. Kekê Hesen niha yek ji erkên medyayê di hemî cîhanê de jî ew e ku bikaribê bibê dengê pirsgirêkên ku di civatê de heye bibê yani pêwendiyek di navbeyna desthilatê û gel de raya giştî de bikaribê pêk bîne. Di wê derbarê de Kurdistan 24 rola wê çawa ye? Dîtina te li ser vê seknê çawa ye Kekê Hesen? Eger em berê xwe bidîn ew programên kanalê 24 de tên pexşkirin û ew xelkên mêhvandarên wan dibin ku şehreza û zanan barên xwe yên rewşenbîrî, afretê, civakî, aborî em dibînîn ku Kurdistan 24 nêzîkî cada Kurdistanî ye û xelkê Kurdistanê xwe tê re dibînit û ev jî xaleke geş e ku hewlatî û ragihandin nêzîkî êk bin û wek peywendiyeke xweş û nerm di navbeyna wan de hebit. Ew xizmeta Kurdistan 24 di vî warî de kirî gelek giring û pêşçava û herdem jî şiyaye çi deng û basekî nû hebit çi rûdaneke taze çêbit bi lez bigihet cihê rûdanê ew ê rûdanê veguhêzit şirove bikit xelkekî şehreza û zana mêhvan bikit dîtin û boçûnên wan li ser wergirit û ev e jî êkiş wan pêngavên serkeftinê ne di ragihandinê de. Her wiha Kekê Hesen Yakê yek ji bingehên rojnamevanî. Ya profesyonel jî ew e ku medya objektîf bê rasteqîne be, rastiya ku tê jiyandin bikarîbê bêne ziman û bê alî be di sekna xwe de di çerçoveya ku Kurdistan 24 dayî pêşiya xwe de karî bûye bi awayekî objektîf bûyerên ku li Kurdistanê dibin bigihîne asta navneteweyî ya ya rojnamevanî her wiha bûyerên ku li cîhanê jî dibin bigihîne raya giştî ya Kurdî. Belê bi serkeftî ve ez şêm bêjim ku Kurdistan 24 ya şiyay vê xalê de rastiyê veguhêzit bo bînerên xwe û ev ê ji we kiriye ku bîner lê kom bibin û herdem hes bikin ji kenalê 24 bizanin rastiya bûyerê çi bî û çawa ye. Û ev e jî tiştekî serkeftî ye bo we û karmendên we. Em dema behsê rastiyê dikîn xaleka dî em ji bîr nekîn ku kenalê Kurdistan 24 kenalekî Kurdistanî ye herdem layîngirê doza xwe ya netewî bîye û ev e mafekê me yê rewa ye ew Kêmasî û tiştê xeletê tragihandina berê ya erebî û xelkekê ku hej Kurdistanê nekit ku dema Kurdistan 24 rastiyan vediguhêzit û ew ê rastiya dîrokî ya mafên rewayên Kurdan pêşçav dikit di programên xwe de ev e mafekê rewayê me ye wek xelkê Herêma Kurdistanê û Em destxweşiyê li Kurdistan 24 dikîn ku di vî warî de karekê netewî yê pîroz kiriye. Spas bo te Hesen Silêvanî Serokê Liqa Dihokê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê ku ji Dihokê tu li gel. Spas bo we.